الامتحانات بشكل عام كانت Ezmûn bi giştî baş bûn. Helbet ê ku dixwîne dê pileya bilind bi dest bixe. Pirsiyar di navbera navîn û zehmet de bûn lê ezmûna bîrkariyê gelek zehmet bû. Û di nav pirsan de pirsên dubarekirî hebûn û di danîna wan de rêzbendî tune bû. كانت الامتحانات جيدة يعني ماشي حال. Ezmûn baş bûn, carinan di hinek pirsan de zehmetî hebûn, divê hin pirsên zehmet hebin. Pirsiyar li gorî astan tên yên hêsan, baş, navîn û zehmet hene û carinan pirsên wisa zehmet dihatin. Ku tu di bersivdana wan de di gumanê de dima û te nedikarî di navbera bijardeyan de hilbijêrî. عرفت شلون؟ الأسئلة كانت كتير سهلة. Pirsiyar gelekî hêsan û sade bûn û tiştekî nezena tê de tune bû. Çavdêrî bi giştî baş bû. Serpereştyarên ji perwerdeyê hatin da ku li rewşa me li gel pirsan bipirsin li hundir rewş gelekî rehet bû. مريحة جوا. اليوم كان عندنا فرنسي بس Îro ezmûna me ya zimanê Fransî hebû û bi spasiya Xwedê pirsiyar gelekî hêsan û sade bûn, xwendekarê ku xwendibe dikare wan çareser bike. Her tişt zelal bû, werger zelal bû û haletên kopîkirinê tune bûn. الأسئلة جيدة. Pirsiyar baş bûn û atmosfer gelekî baş bû. Destê çavdêran sax be. Helbet ezmûna herî zehmet madeya bîrkariyê bû û pêwîstiya me bi ezmûna xula duyem heye. الأسئلة كانت يعني متوسطة. Pirsiyar navîn bûn, tê de yên lawaz navîn û zehmet hebûn, beşek ji pirtûkê mijarên wê hêsan in, madeya zehmet bîrkarî bû û xula duyem tê de pêwîst e. يعني تكميلي بها ضروري. الأسئلة متوسطة. Pirsiyar navîn bûn, lê me di bîrkarî û pirsgirêka yekem a fîzîkê de hinek zehmetî dît. كانت الأسئلة مراعية لكل الفروقات الفردية وما Pirs navîn bûn û gor hemû cudahiyên takekesî hatibûn danîn û tine zelalî tê de tune bû. Hemû pirs ji pirtûkê bûn û tiştek dûrî fikirîna xwendekar û tiştê ku ji mamosteyê xwe fêr bûye nebû. Wek madeya zanistê û mijarên ku hatibûn hemû di çarçoveya şîrovekirina mamoste de di dersê de bûn. الأستاذ بداية الدرس. مستوى الأسئلة كانت يعني آه، في Pirsiyarên fîzîkê navîn bûn, lê yên bîrkariyê gelek zehmet bûn, di bijardeyan de diviyabû 20 puanan zêdetir li ser ban ne tenê 10 puan. Pirsiyar gelekî zehmet bûn û pêwîstiya wan bi demeke zêdetir hebû. Dirêj bûn û hewcedariya wan bi hesabkirina gelek karên jimarî û baldariyeke mezin ji serî heta dawiyê hebû. Lewra her çav li ber ketinekê dê hemû pirsiyar ji destê te biçûna.